Merheba ji we re temaşevanên hêja. Di sohbeta me îro de ez dixwazim ji we re pêkenîkî bêjim. Ev pêkeniya hanê dema meriv dest bi karekî dike karê xwe nabe dawî an jî meriv dest bi karekî dike dîsa dizvire dema xwe ya berê li dema berê poşman dibe. Yani bi tabîrekî kurdî meriv kar bêje dîsa her tişt wekî berê bi vê minasebetê ev pêkeniya hanê jî tê gotinê. Xel dibêje meriv him pê dikene him jî ji xwe re ji qisê hesekî digirin. Dibên axakî pir zengîn hebûye, ê însanê zengîn jî dilê wan çi bixwaze dikin, pirê carinan jî ji tiştên ku feqîr û fuqare bi hesret in nikarin bibînin, bikin, bixwin an jî ji wan tiştana zewqî nabînin. Rojekî xulamê xwe digire cem xwe derdikevin nêçîrê. Diçin çiyê, li çiyê digerin bala xwe dên zevîkî, Xwediyê zeviyê haşa huzûra we efû bikin dûrî meclisa we xwediyê zeviyê erebekê rêx anî zeviya xwe xistî. Vana sarê hespê xwe ne di ber zeviyê re derbas dibin axa li rêxê dinêre ji xulamê xwe re divê la were ez te îmro bazarekî bikin. Divê axa xêr e em çi bazarê bikin? Divê law va çend sal e tu xulamê min i, xulam divê va deh sal e ez xulamê te im. Ê divê deh sal tu xulamê min çi yî te hê qet tiştek te tune. Dibê tu were çengekî ji vê rêxihanê bixwe, ez ê du sed pezî bidim te û ez ê erazî jî bidim te, ji xwe re here ser erazî xanî çêke ez ê heta perê çêkirina xanî jî bidim te. Du sed pez ji te re bes e, bol bol têra te dike heta tu bimirî. Tu ji xulamiyê jî xelas dibî, tu jî zengîn dibî, dibê qeydê min î, di îcabê tu xulamiyê bikî nake. Xulam divê axa ka çawa dibe meriv rêx dike, divê çi dibe yanî tu cengekî bixwe pir pir wê dilê te li hev keve. Tu yê vereşî saetek du dawî bîna te teng be, dora wê derbas be here yanî ne girîng e. Xulam difikire dibê heyra heta ez sax bim ez ê xulamiyê bikim de wela ez ê ma çengekî rêx bixwim ez mirim ji xwe ez ê ji xulamiyê xelas bim ez nemirim sax bimînim jî ez ê ji xulamiyê xelas bim. Ji hespê peya dibe çengekî rêx dixwe bi zehmet tabî pîsî ye. Gelekî pê aciz dibe vedireşe dilê wî li hev dikeve belkî saetek du saeta li erdê dimîne dû re axa dibe çi ser avekî ser çemeçavê xwe şûnek av mav dixwe derbas dibe. Diçin sarê hespê xwe dibin dîsa diçin digerin bi rê de lê her du jî ji kirina xwe poşman in. Axa difikire divê heyra yanê ev çi bû yanê min çengekî rêx bi xulam da xwarinê û Xulam zengîn bû, du sed pezê min çû, eraziyê min çû, yanî min vî tiştî çima kir? Welleh ev tiştek şaş bû min kir. Ê axa ye, însanên mezin eyb jî dibe ji soza xwe poşman bibin, nabe ji soza xwe poşman jî bibin. Divê baş e ez ê dîsa wî bikim soza xwe pêk bînim werim lê di dilê wî de dibe qeydê kulek. Xulam jî bêdeng e. Xulam jî difikire heyra divê ez bi namûsa xwe ji xwe re min xulamî dikir loqekî nan dixwar. Çar quruş pere qezenc dikir. Sivê ez hima di cî de zengîn bibim, xelqê bêjî tevî perê ji ku anî, tevî malê ji ku anî. Ez bêjim axa daye min wê nebêje axa dîn bû çima da te. Miheqeq tiştek heye yanî te di bedêla vî vî malî de, vî pezî de, vî erasî de tiştek daye axa ku axa vî malê daye te. Netîce ez wextê rast nebêjim xelqê bê tiştî zena tiştî pîs bikin. Ê ez ê mecbûr bêjim wele min çengekê rê xwar. Sibê wextê li cemaeta ez rûnim ez bêm malê me xelqê bêjî de here lo te û malê xwe kir ji rêxwarinê qezenc kir. Ji min re dibe leke xwezî min nexwara min ne lazim bû ew jî poşman e. Diçin nêçirî êvarê ji da tên ber zevî her du ji hev re navêjin lê her du jî serê hespê xwe dikişînin disekirin. Disekirin çavê hevdu dinêrin Xulam divê axa tu tê em bazareka din bikin. Divê çêla û divê îja tu peya bi çengekê rêx bixwe bira disa malê te ji te re. Koro law terbiya xwe xerab neke me ji axayê xwe re çawa wisa divê axa niha tu xweyê sozê xwe nînî min rêx xwar tu gere du sed pezî bidî min erazî bidî min ji min xanî çêkî ne wisa ye axa divê belê. Ê dibê çima yanî? Tu ewqasa malê xwe çima cî bîra sebeb dî? Tu cengekê rêx bixwe bira disa malê te ji te re disa ji te re xulam bim. Axa divê tu yê jineka re xeber dê eyb divê filan divê na soz be axa ez nabeşim orta min û te de. Axa divê tewekeltu alellahî wele dewî cengekî xwar tişt nebû ez ê ji cengekî bixwim malê xwe şûnda bigirim. Ji hespa peya dibin herdu axa ji cengekî rêx dixwe ew jî dilî wî li hev dikeve hinekî li erdê digevizin. Paşê ser çemerçe wî jî dişon, ew jî bi hemdê xwe ve tê, cardin salê hespê xwe dibin tên ber derî. Wextê tên ber derî pêşî xulam peya dibe, dû ra jî serê hespa axa digire, axa peya dike, ji axa ra divê axa, divê lebê. Divê axa sivê wextê em ji vira bi rê ketin çûn, tu axa bû, zengîn bû, dewlemend bû, her tiştê te hebû, ez jî xulamê te bûm, tiştek min tune bû. Ne wisa? Axa divê berê la wisa. Ê divê êvarê em fetîl hatin mal, dîsa tu axa yî, dîsa her tiştê te heye, dîsa ez xulam im, tiştek min tune. Yanî ferqa sibê û êvarê tiştek çêbû? Axa divê na law tişt çênebû. Ê divê axa madem firq çênedibû lê ew rêxa çibû me xwar. Madem çênedibû ew rêxa çibû me xwar divê axa difikir divê la wele ez jî nizanim rêxek bû me xwar çû. Îja ev pêkenihanê serî de ji me got dema ku meriv tiştekî dike nabe serî, meriv dîsa li dema berê poşman dibe xel ser wî dibêje. Wek çi wek pir tişta mesela Meriv ji bona sed pontek bi cîranê xwe re li hev dixe, serê goyê hevdû dişkêne, paştî cîran dikevin orta meriva, meriva li hevdû tînin tênî dîsa meriv dike sed pontî wî didê. Ew lihevxistina meriva xûna meriva ji meriva re dimîne kar bi tabîra kurdî. Yanî wisa çêdibe ez çi zanim yanî wek viya mesela tiştê siyasî dibin karê siyasî dibin meriv tiştekî dîsa bixwaze bike wekî berî vî pêkênihanê ser dibe. Zêvîdar im ji viya jî em ji xwe re Hesekî bigirin bimînin di xêr û xweşiyê de bi xatirê we.